گرتنا هدپی و کاروادان وی پرسه لترکیه باکوری کردستان هفکاری خو عمر سونمز جان قرای واردگرم پیشتر او ادعاین هاتنا پیشکش کردن تیره نکردن کو سردوزگری بریاره که بدل سر گرتنا هدپی دوی دما کرده بقاسی مهک مهک و نیوان چه بدستیوان کتیه حتی دیسا و مجاری بینن روژوه هدپی چه بجید؟ دم باش ایمان وکی کتک و سردوزگری کماری یا ترکیه درباره هدپی دا جاره کدن دوزا گرتنه وکر نه سردوزگری کمارا ترکیه بکیر شاهین بریا دمه هند حفظه آداره دا امکارم بیشن کد دوزنامه که بقاسی 600 روپلی آماده کربو دوی دوزنامه دا جی دخوازا گرتنه هدپی دا جی گرتبو درباره 85 سیاستمدارên HDP da jî biborin 67 siyasetmedarên HDP da jî daxwaza qedexeya siyasetê hat bixwastin lêbelê dadgeha destûra bingehîn a Tirkiye vê îddianameyê ji ber ku ji aliyê usûl û esasê va ji ber ku delîl û hincet têr nakin red kiribû û îadeyê careke din li serdozgeriya komarî vegerandibû. Piştê vê yekê jî doh di heftê hezîranê da yani di salvegera hilbijartinên heftê hezîranê di şeşem salvegera heftê hezîranê da careke din serdozgeriya komariya Tirkiye doznameyeke nû jî amade kir bi qasî vê doznameyê jî 87 rûpelî tê gotin û careke din ji bo dadgeha destûra bingehîn a Tirkiye şand ji bo ku niha sê daxwazên sereke henin yekem bi temamî girtina HDP tê xwastin ya duyem jî derbarê 500 endamên HDP da daxwaza qedexeya siyasetê tê te xwastin ku di nav de hevserokên heyî hevserokên berê Selahattin Demirtaşî henin derbarê 500 rêveber û endamên HDP da daxwaza qedexeya siyasetê tê xwastin ya sêyem jî tê xwastin ku li ser hesabê bankayê HDP bloke bête dayîn û HDP ji alîkariya xezîneyê jî bête bêparkirin ev bi van sê daxwazên sereke serdozgeriya komarî îddianame careke din vererast kir û ji bo dadgeha destûra bingehîn a Tirkiye şand niha dadgeha destûra bingehîn a Tirkiye bîstek berê raporterekî erkdar kir da ku vê îddianameyê lê bikole û rapora pêşîn a lêkolinê jî pêşkêşî dadgeha destûra bingehîn bike gel rapora ewil bête qebûlkirin bête pesendkirin ji aliyê şandeya dadgeha destûra bingehîn va wê piştre ji HDP parastineke nivîskî bête xwastin piştê parastina nivîskî jî wê êja dest bi darizandina HDP bête kirin HDP wê êja bi devkî jî parastinên xwe bike yani li gorî prosê li gorî yasayên Tirkiye her çiqas maweyeke diyarkirî tune bijî tê çavarêkirin ku di nava 6-7 mehan da eger bi lez û bes neçe serî ev doz bête encamdan yan wê li dijî doza girtina HDP wê encam bide û HDP bête girtin û derbarê 500 endam û rêveberên wî da qedexeya siyasetê bê yan jî wê îdî HDP ji alîkariya xezîneyê bête bêparkirin ev yek jî wek di vebijêrek em dikarin bêjin ku di rojevê dayî li aliyê din niha ji dovayî bertek û nerazîbûn jî careke din li dijî doza girtina HDP berdewam dike îro hevseroka HDP Pervin Buldan li parlamentoya Tirkiye gotarekî pêşkêş kir û di vê gotarê de Pervin Buldan dibêje desthilat li hemberî mafyayê bêdeng e lêbelê ji bo ku sûciyên xwe veşêrin hewl didin ku HDP bigirin her wiha HDP vê careke din doza girtinê jî wek tolhildana wek heyfa hilbijartinên heftê hezîranê dibîne û dibêjî ku ev rojeke sembolîk hate hilbijartin û dixwazin ku têkçûna xwe ya heftê hezîranê jî li ser HDP jî bigirin li aliyê din îro tişteke ecêb jî qewimî dîsa li parlamentoya Tirkiye باشه serokê Partiya Netewperest MHP Dewlet Bahçeli careke din bang li darazê kir û got ku divê vê îddianame careke din neyê vegerandin û HDP bêyî ku bête vekirin bêyî ku siyaset bike êdî careke din bi temamî bête girtin HDP HDP'yi bertek û nerazîbûn nîşanê van gotinên Bahçeli jî din û dibêjin ku ev rasta rast talîmat û fermanê ji bo darazê loma jî em dikarin bêjin ku di rojên bê de wê bêhtir bêguman doza girtina HDP wê careke din bê rojevê li aliyê din 14 hezîranê da jî ji xwe doza kobaniyê wê bi rêva biçe HDP jî büroyeke taybet ekîbeke taybet sazkirî ji hiqûqnas û ji parêzeran pêk dibêjin em ê hem ji aliyê siyasî ve hem jî ji aliyê hiqûqî ve têkoşîna xwe jî berdewam bikin. عمر سونمز جان قرای لسر کارودان دوزا گرتنا هدپی